پشتی تۆپباران کردن و بەرسەوا دناوبەرە گروپên çekdar û qesedê de li navçeya Zirgan û gundarê Tiltemerê de ku di encamê de pêleke derbideriya xelkê deverê hatibû encamdan niha rewş taradayekê aram bûye pêl rawastiye. Ji derna Xwecehî ji rêbazên News re danezanîn êvara şemiyê ta sibaha yekşemê tۆpbaran di navbera grûpên çekdar û qesedê de li gundê Umulkêf û gundê Derdara li gundewarê Tiltemerê berdewam kirin bê ku tu zanyariyan derbarê ziyanên canî bidexuyanî. Haroha dewriyeke leşkerî Emerîkî û ji 5 zêrî poşan pêk dihat lê filkeya bajarê Tiltemerê bicih bû serbarî du bala firên leşkerî li asmanê deverê firiyan ji doh ve tu derbiderî çê nebûye. Ji derê her wiha amaje kir ku rewş niha li Zirganê aram û tu gulle ji doh ve nehatine berdan û propagandaya tirsandina xelkê ku hatiye belavkirin tê destbêje hêzên Tirkiye grûpên çekdar amadebaşiya xwe ji bo derbasbûna Zirganê kirine tu bingeh jê re tune ye.